Ser vîdeoa dawetê min di tişt bîr kirin. Heta Xwedê ji we razî be hina li min gera, hina jî mesaj rêkiriye de înandin bîra min ji ber hindê em ê çêkîn. Yek ji wan şabaş e. Tabî di vê dêre vêca qemerecî got seyde te pê nanê me leyîst, sazcî jî got seyde tu pê nanê me letîzî. Tişta heram ne nanê te ye birayê ezîz. Ya dîtir îşê min ji emekê kesê nînitin, em ê we'z û nesîhetê xwe bikîn, yê guhê xwe dagê ser sera ser çava, yê guhê xwe nedagê jî ser sera ser çava. Em ne çi zorbene ser serê we, em ê jî ellehînê we yî me bîn. Em ne ji we kesan e. Birayên ezîz şabaş dibêje dest û pê sazê dike dibêje ting şabaşa dikin heta dawet xelas dibitin. Şerqîcî sazbend yek şerqiyê jî yek stranê jî nikavêjitin. Ê ji ber çi ye yanî ev furs û fiyaqa he? Filan axa, filan hecî, filan wekîl, filan başqan şabaşa wî ye. Xwedê jê razî. Wî perê te bidî şabaş here bide zavê. Zavê ji xwe belgo heqê wî sazê nebitin. Heqê wî nanî nînitin heta înan diye wê dê. Tabî em qarşiyê wê heramiyê ne dîsa dibêjim. Lê belê heger dilê te yê şabaşê heye, heger dilê te yê dayînê heye here bide zavayî bila ew zava bide deynê xwe. Ne belgo piştî dawet xilas dibe ew zava çima lê digirî. Ew jina xwe şerî dikin dibêje ka zêra bidim em di deynê xwe. Ew organîza înandî, ew qemerecî înandî, ew sazcî înandî, ew daweta kirî, ew havayî fîşekê teqandî wesaîre wesaîre. Yanî ev şabaşê he jî ne çi sin'et e. Özellikle memleketê me Silûpya de eva he zêdetir e. Şirnex û Cizîrî bêje Seydal li me kêmtir e. Tobî we jî ji min re yaz kiriye. Li we kêmtir e. Li me Silûpya wey axa, wey paşa, wey hecî. Ji xwe va hecîya hey mala hewa ne çi bi. Min vîdeo ser hewa çêkiriye qey hewa nedîtiye. Bes e bes. Axa û biçe serê govendê. Hecî û biçe serê govendê. Resmî û biçe serê govendê. Eyb e ji hewa re la de ji bo sin'etû ga berdin. Ya dîtir ez xwe xwe el iznê de mizgefta birayê min Mela Taha min bang da. Tu ji Xwedê bawer kî ez dizanim dengê kî sazcî ye jî ez navê wî nabêjim. Yanî ez a bangê di ew qêrat did. Nîzîkê min e jî. Ê bira Xwedê jê razî. Hîna ji xwe wê heramiya xwe dikî. Hema 5 deqa bisekinî çi ji hewayê. En melayê dirêj bang bidim qey 5 deqe ye. Nabe 6 deqe ne mimkün e. Hingî qirga xwe biqetîn û ji mexsûsî bisekine wayrê ye. Ne mimkün e bibe 6 deqe lo. 5 deqa hîn bisekinîn hîn gayê xwe bidî wî bangê çi ji hewayê. Ji xwe heram e ew tişta hîn dike, dîsa dibêjim. Lê belê ha ji va sin'eta jî hebin, va sin'eta go nekine la. Yanî melê bang da em miletê Kurd dîşkînê namîsa xwe û dînê xwe ne la, wel me nekin la, me xira nekin. Ev nesla pê me tê bila xira nebe hîn bi xatirê Xwedê kîn. Yanî ev we'z û nesîhetê em dikîn ne go em lûma dikîn, ne go em hewa qinamîş dikîn, bê lûme. Çunku siba em niza çi tê serê me. Lê belê em mecbûr în va we'z û nesîheta bikîn, em bêjîn. Çunku her tişt bûye telefon, her tişt bûye sosyal medya. Vêca bextê Xwedê de em çekî duzenê derheqê vê de jî em bidîn xwe. Van konvoyên mehelê de mesela. Tîto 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 tît yanî çi ye çi qewimiye ji bo Xwedê. Çi çêbiye qey. Û hinek dî Şirnex şîkayeta we hebîn. Tabî miheqeq bêrgê qûmpelê heye, bêje ev bîkên gelînligê gelik haşa bêsitar wedigirit, seyda xwezî ji xêra Xwedê re duzenek hatiba vê jî. Yanî usûl û qayda hin tişta heye. Pişta we dibêje rî te heta milê xarê û singê we rî te haşa bin çengê we dixweyê, bextê Xwedê de me haş vê nuqta jî hebitin. Xwedê Teala sona me xêr ke, Xwedê Teala me rast û dirûst ke, me bero însanê rast û dirûst bînitin.